Bismillahirrahmanirrahim. Ez îro du peyama bibêjim. Peyamekî min ji Kurdê dîndar re, peyamekî min ji Kurdê ku Xwedê giravê xwe welatperwer hesab dikin. Bala xwe bidê kesê ku hûn divê em zanane, bi şaşikin, bi cübbene, bi rîş û bi tizbînin, çima hûn qise nakin? Hûn nizanin qise kin? Hûn siyaseta dünyayê nizanin? Hûn nizanin dîn di gore îro şîrove bikin? Hûn ji ber wê qise nakin? Nêrîna xwe navêjin li ser meselê siyasî rojane hûn şîrove nakin, nêrîna xwe navêjin? Yan jî hûn dizanin, hûn ji tirsa ku pertek nîşanê we bide hin kes dijî we derbikeve, em bivêjin hûn ji bo wî dengê xwe nakin. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam ji lewma lema netirsiya, li hember hemû zulmê serê xwe rakir. Gava tu nenivîsînî tu tune. Bira tu alim be, bira tu zana be, bira tu em bivê alimê herî mezin be. Gava te nenivîsan, te qise neke, te nêrîna xwe ne, gava tu tune. Şaşik li serî gelek însan heye ama di benda mejû tune. Cübbet gelek însan heye, lê di hundirê wî cübbeyê de hundirê wî evê de şexsiyet tune ye. Ji ber wî gava tu Müslüman dê tu qise bik. A du da van Kurdê layık û sekuler ana kesî ku Xwedê giravê xwe welatperwer hesab dike, halbûkî nizan xizmeta çi dike. Gava ez şîrovekî siyasî dikim, ji wî wetirê ez terefdarî Îranê me, ji wan wetirê ez terefdarî Îranê me, ez piştgirê Îranê dikim. Ez li gora siyaseta dünyayê şîrovekî dikim. Nêrînê xwe dibêjim, divêm ev ahwa dibe ahwa dibe, di vir de zirara milletê Kurd heye. Gava tu nizanî ji şîrova min peyam derxînî, tu dê ez piştgirî Îranê dikim, ew nezaniya te ye, cehaleta te ye, em bê nefhîmkirina te ye. Ez ne pişta Îranê dikirim. Dewleta Îran dewleteke rafizî ye û her wisa em bivê dewleteke zalim û zordar e. Ama di esnayê şerê hanê de ez divêm ji Kurdara fayde tune ye. Tu ji fehm nak êwet vigerem slogana bavêjî bê bijî frankez. Ew kesê ku fikrê we tune bi, hizrê we tune bi, we heyeta xwe de du kitêb nexwendibe, hûn derdikevin şîrovê minê siyasî dikin xizmeta hinek dewleta. Canê temamê dewletê Sunnî û tevê Şiî canê gişta bira cehennemê be. Ez tenê Müslümanım, ez ne Sunnî me ne Şiî me. û ez terefgidiya tiştekî nakim, ez li dijî zulmê me. Zulma Tirka, zulma Ereba, zulma Kurda, zulma İsraîlê, zulma Amerîka, li dijî hemî zulmê me. Hûn viya fehm nakin, ji bo ku hûn bifhem ke, divê ew kitêbê li pişt min de vîdyoyê min de heye û dê bijî min gelek kitêb hene, divê hûn wan kitêba we xwendibe, we ji İslamiyetê fehm kiribe. Gelek însanê serbixişt û şaşik û birrî û rêşîdar dikevin, wan İslamiyetê fehm nekirî. Ew paleyne, paletiya komünîzma dikin, paletiya komünîsta dikin, paletiya sosyalîzmê dikin. Fikra wan tune ramanê wan tune loba qise nakin. Ê min fikr û ramanê min heye. Ez nêrîna xwe dibêjim, min çi ji İslamê fehm kirî, min çi ji dunyayê fehm kirî. Ez wî dibêjim, lê hûn ji min fehm nakin, hûn divê ez piştgirî Îranê dikirim. Ew jî nezanî û cehaleta we ye. Herkî bixwînin perwerde bibe, siyaseta dunyayê bixwînin. Temamê kesê ku medyayê de derd kev dinivîsîne, tev piştgirî İsraîl ê ku bike, tev masonin, tev pere ji İsraîl dikirin û tev jî em bivêjin li dijî pêşeroja milletê Kurd xizmetê dikin. Pêşeroja milletê Kurd ne bi İsraîl rayê, ne bi Amerîka rayê, pêşeroja milletê Kurd milleta Rojhilata Navîn rayê, mixabin dewleta Tirk, em bê Tirka, Ereba, Farisa jî li gora ruhiyeta birata İslamê em bê tev negeriyan, lom em divê halê xirab û perîşan danin. Eğer insaniyet cema heba, İslamiyet cema heba, merhamet cema heba, müruvvetir cema heba, de mesela ne mesela Kurda heba, ne mesela Türka heba, ne mesela Filistinli heba, lavra van devletana hizmeta Amerika ve İsrail dike, devleta Kurda kuhudu xwazi çi be, evci aynı hemen hizmet edike. Farka wan tüneye, em devleta Suudi mezeka, İmarat mezeka, Mısır mezeka, Ürdün mezeka, devleta Likşan devleti mezek hizmet Amerika ve İsrail dike a Kurda jibi ve aynı meseleyi jibo min qafar tune ha devlete Kurdi hebi ha tune bi